Ji Efrînê Emîna Misto rojnamevan li gel min e. Emîna xan dem baş. Dem baş. Belê Emîna ev bûyera ku çêbûye li Efrînê û girtina 30 Îslamî çi zanyarî li gel we hene wan jinên ku serbest hatine berdan çi gotin? Bi rastî ev me cara yekemîn e ku li ser rêya navbera Helebê û Efrînê di eynî vê heyvê de xelkê Efrînê tê girtin. Li gorî agahiyên ketine destê me derdorî 30 merî kesin sivîl in, piraniya wan karmend in li bajarê Helebê kar dikin, vedigerîn Efrînê. Ew ji aliyê Cebhat el-Nusra ve hatine girtin û veguhastinî dadgeha ayînî li bajarokê Binliş kirine. Hin jêderan ji me re gotin li gorî çalakvanin ji bajarê Idlibê jî yek ji kesin alîgerên Cebhat el-Nusra li Efrînê hatiye girtin. Wan jî gef kiriye ku ger ew kesan nayê berdan vê kesê di Efrînê balê ji xelkê Efrînê hatine girtin wê li ba wan bimînin. Belê yanî tu zanyarî hene ku ev endamê Cebhet el-Nusra bê li Efrînê ye yan na? Bi Xwedê tu kesî yanî tu bersiv bi wê awayî nehatin dayîn. Lê berî kêmî heyvekê jî bûyerek bi vê awayî dîsa hate çêkirin. Dîsa gotin sê kes girêdayî Artêşa Azad li Efrînê hatine girtin. Wê demê yanî destladarên Efrînê gotin em ê çareser bikin. Lê ji bo bûyera duh ev kesin 30 kes hatiye girtin heya niha ne zelal e û destladarên Efrînê jî heya niha agahî nedane me. Belê. Xelkê çi dibêjin li ser van bûyera Emîna Xan yan ser çûn û hatinê di navbera Heleb û Efrînê de yanî ez zanim bûwe nêzîkî 12 demjimêr ta ji Helebê bigihin Efrînê. Belê zêdetirî salekê ye rêya navbera Helebê û Efrînê bi vê awayî ye. Ji xeynî dirêjbûna rê yanî ku di derî bajarê Idlibê piştre di derî bajarê Helebê bibûrîne bajarê Hemayê heya ku tu ji nû ve vegerî bê Helebê. Yanî rêya ku berê tenê yek demjimêr bû niha bûye zêdetirî 15 demjimêran. Ji xeynî vê rehetbûnê û vê tiştî tê çêkirin hîn yanî bûyerên girtinê û binçavkirinê li ser riya tên çêkirin ji xeynî gefkirinê ku bi jinên Efrînê re dibên yanî ser rûyê xwe bigirin wî ne Misliman in hîn kufar in yanî bê em ê olê Îslamî derwa yanî fêrî we bikin. Pir gef ji piştî ku Cebhat el-Nusra bajarê Idlibê bes xwe ve anî pir bûyerin bi vê awayî li ser riyê tên çêkirin. Belê. Belê Emîne Xane desthilata PYD li wê derê li Efrînê ti daxuyanî nedaye ti kar nekiriye ji bo berdana wan girtiyan? Belê demê ku demê ku yanî xelkê sivîl li Efrînê tê girtin li vê derê navenda têklîdar heye yê Kantona Efrînê ew bi têklîdarên Cebhet el-Nusra re yan jî Artêşa Azad re diaxivin. Piştre digihînin yanê çareserîkê ku vê xelka bê berdan lê ji bo bûyera du hîn tişt nehatiye çêkirin. Belê. Belê Emîne Xan du xort jî ji Efrînê dema ku hewl dane derbasî Bakur bibin rastî guleyên cendirmeyên Tirkî hatine. Çi zanyariyê li ser rewşa wan li gel te heye? Bi rastî li ser sînorê navbera Bakur û Efrînê rojane bûyerin bi vê awayî tên çêkirin û welatiyên sivîl tên kuştin û birîndarkirin ji aliyê pasevanên sînor ve yên ku yanî bê sedem guleyan davên welatiyên Kurd. Yanî ew zanin xelkê Efrînê ji bo pêdeviyên jiyanê ji ber ku aboriya herêmê ji ber şer gelekî lawaz bûye dixwazin derbasî Bakur bibin. Lê bi rastî bi taybet dema dawî de piştî deriyê El-Selamê li Ezazê hatiye girtin xelkê Efrînê bi awayekî qaçaxî derbasî Bakur dibe. Lewra rojane rastî guleyên pasevanên sînor yên Tirk tên. Belê. Emîna Misto rojnamevan ji Efrînê til gel me bûye. Gelek spas.